xwendekarên hêja û delar. Ez mawsteşar dîbara min ji bo pirtûka şand û sinc navîn sisê. Îro waneya me li ser PKK'yekê ji PKK Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê. Ji xwe PKK'yekê ew qasî kevnar û xwedî dîrokekî ew qasî dagirtî. Îro waneya me li ser çand û sincên Siryanan e. Ji xwe wekû em zanin Siryanî di koka xwe de samîtîk in. Çanda samîtîk jî ji aramî, asûrî û kenaaniyan jî pêk tê. Li gorî gotê texmînkirin di 8000 sal berî Zayînê de ji Erebistanê berê xwedanê Mezopotamyayê û li gorî ernîgariyê xwe bicihkirine. Aramî û Kenaanî li Başûr û Rojavayê kevana zêrîn xwe bicihkirine û wekî din jî Asûrî û Akadî jî xwe li Mezopotamya jêrîn xwe bicihkirine. Ji xwe Siryan jî koka xwe ji van digirin û li rojhilata navîn çanda xwe pêş dixîne. Li vê derê dibe di wê demê de dibe sedema ku desthilatdarî û çînayatî li wê derê pêş dikeve, ji xwe li hemberî gelek pijaftinan jî tê. Hewildanê pijaftina çanda û dîrok û hebûna Siryanan ji xwe gelek jara hebûn lê bi şoreşa gelan a li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê çêbû carekî din wek her miletekî ku zimanê xwe çanda xwe ji bîr kiribû carekê din lê vedigerin û çanda xwe û dîroka xwe didin pêş. Li vê derê tevahî çandên ku heyî heger kevneşopiyên wan bên yan jî xweşikbûn yan jî ziman yan jî çanda xwe gihiştibû asekê ku winda bikin lê bi vê şoreşa hanê re êdî herkes xwedî li çanda xwe û li zimanê xwe derdikeve û ev komeleya çandî ya Siryanî encamê vê şoreşa hanê bû. Dewletnetew a ku di sed sala 19 de hatiye avakirin her tim hewildanê xwe dide ku van gelan di nava xwe de bihelîne winda bike û pêre ew pirengiya çandî a ku di nava civakê de heye winda bike. Ji xwe ev kesên desthilatdar hewildanê wanî ku heyî bi vî rengî ye. Anha em ê qala wêjeya gelêrî ya Siryanan bikin. Ji xwe li gorî lîkolîvanan heya roja me ya îro gelek mayînên Asûrî û Sumeran di nava çand û folklorê Siryaniyan de heye. Bi taybet ji xwe stran, awaz, dîlanên gelêrî û gotinên pêşiya ev folklor ji nifşekî derbasî nifşekî din dibe. Wêjeya Siryanan bi wêjeya Mezopotamya re gelekî bandor bibû. Bi taybet di hunera efsane û peyvînê de. Ev yek jî di cejna Gulanê de tê diyarkirin, piştre ev cejna hanê derbasî Xristiyaniyê jî dibe. Ji xwe roja destpêka biharê li cem Siryanan bi navê Zag Mûk dihat naskirin lê bi demê re hat guhertin û rojiya mezin hat binavkirin. Siryan di teolojiya ola Xristiyanê de rolekî wênî gelekî mezin ji xwe hebû. Li cem Siryanan jî ji xwe cejnêk heye jê dibêjin cejna Akîto. Cejna Akîto wek sersala nû tê naskirin. Li vê derê li gorî got tê naskirin li cem Siryanan ji xwe cejna Akîto cejnekî gelekî kevnar ji 3000 sal heya berî 10000 sal berî Zayînê dest pê kiriye û heya roja me ya îro jî berdewam dike. Tevî ku Siryanî ketinê ola Xristiyaniyê de lê wek çandekî li cem wana maye. Peyva Akîto jî xwe peyvekî Asûrî ye tê wateya hebûnê. Zimanê Siryanî. Ji xwe zimanê Siryanî jî bi koka xwe vedgere Akadî. Akadî wek zimanekî fermî di hundirê Mezopotamya dî di demekî dîrokî gelekî dirêj de dihat naskirin. Zimanê Siryanî ji xwe zimanekî zindî ye. Bingeha xwe jî bingehekî gelekî xurt û bi hezarê salan ji berî hezarê salan jî heye.
ev zaman giringiyek wênî olî ji aliyê Xristiyaniyê de dîtibû û bi gelek nivîsên pirtûkê ola Xristiyan hebûn. Hem jî di İslamê de rolek wergerandinê lîstibû, wergerandina felsefîk. Li vê derê ev em karin bi vî rengî qala zimanê Siryanî jî bikin. Ana em ê qala nirx û sincên Siryanî bikin. Ji xwe Siryanî bingeha rêgeza bajarvayîna nû danîbûn ji berî 4000 sal berî zayînê û rengekî rêxistina jiyanî û sîstemekî sincî ya bi navûdeng di hundirê rojhilata navîn de bela kirbû. Em ana qala zanayên Siryanî ya bikin. Yek ji wana ji xwe Ehîqarê Zanayî. Ehîqarê Zana jî şêwirmendê wezîrê paşayê Senherîb bû. Di sala heftan berî zayînê de dihat naskirin. Ji xwe mijûlbûna wî ne heft û mudayîn bi sinc û rêgezên jiyanê bû. Ji xwe li seranserê Mezopotamya jî dihat naskirin. Li cem Ereban bi navê Luqman dihat naskirin û ji xwe li cem Yûnaniyan jî bi navê Îsofos dihat naskirin. Kesê duyem ê gomê qala wî na bikin Efrahat in. Efrahat ji xwe yek wek zanayekî Pers tê naskirin. Lê ev tiştî hanê jî ji xwe şaşî. Ji ber ku ev kesê hanê kesekî Xristiyanî ye, kesekî Siryanî ye. Wexta gotkeve Xristiyaniyê de ji xwe navê xwe jî dike Yaqûb. Ji ber vê yekê wek şaştiyekî di hundirê nivîsên guhatinê dayîn heye. Di navbera wî û Yaqûbê rêveberiya dibistana Nisêbînê ev şaştiya hanê di nav de çêdibe. Li vê derê waneya me bi dawî dibe. Em ê werin pirsê xwe nirxandinê çareser bikin û li gorî wê de waneya me jî bi dawî dibe. Pirsê nirxandinê ji xwe bandora Siryanan li avakirin û pêşxistina çanda rojhilata navîn de lîkolîn bikin. Ji xwe wek ku me berî ana jî got bandorekî gelekî mezin bû. Hem di avakirina sîstemekî jiyanî sîstema bajarvayîna nû 4000 sal berî zayînê de heya roja me ya îro. Ji aliyekî din de jî Siryanan di nava dîroka xwe de wek rengê çandekî desthilatdar yan jî çandekî em bêjin çînayetî di hundirê rojhilata navîn de bela kirbû. Pirsa di duwa dibe rola Siryanan di şoreşa gelan de diyar bikin. Ji xwe wexta ku em bixwazin bersiva vê bidin wek her gelekî ku di hundirê Bakurê û rojhilatê Sûriyê de rolekî xwe gelekî mezin lîst. Di avakirina bajar de di ew pirengiya ku di hundirê Bakur û rojhilatê Sûriyê de heye. Ew pirengiya ku heye ji xwe ji Kurdan, ji Ereban, ji Siryanan pêk tê û her wekî din gelek miletê ku em bêjin heyîne. Ji xwe ji aliyê şehîdê xwe danîne, şer kirine, ji alî avakirinê de timû dayîm alîkar bûn. Her wekî din wexta ku em derdora xwe nerin wek miletekî ku destekê dide avakirina bajarekî yan jî avakirina welatekî ew qasî ku pirengî tê de heye herkes jî ji wana di nava wî welatî de li gorî ola xwe, li gorî çanda xwe, li gorî zimanê xwe jiyan dike. Waneya me li vê derê bi dawî bibe, bimînin di xêr û xweşiyê de.